Ez Leyla Emîn Gemo me, li gundê Gemo dayik bûme di sala 1968 de. Gava ku şoreşê dest pê kir, ez çi bêjim, gelek hesreta yanî yek jê ez hesreta zimanê kurdî bû ku ez xwe fêrî zimanê kurdî bikim. Di zarokiya xwe jî de min tiştin xwendin tîp mîpê kurdî bes ne û min nedida dû yanî çê nedibû. Bes gava ku ev derfet hat min gelekî xwest hevjînê min berî min çû. Ê wî ast çêbûn ew berî min çû asta ku êmzê xwe bielimînim û berî min çû peymangehê jî. Û piştre min jî dest peymangehê kir bi rastî di vî temenê xwe mezin de. Bi rastî hevjînê min jî alîkariya min kir. Yanî wî jî ez bi hêz dikirim digot tê here peymangehê bixwîne û tê here zimanê kurdî bixwîne. Û ez karim bê armanca me her duwa jî jê ke em bes bielimin zimanê xwe. Wîna berê min xelas kir, wî teqaed stend. Ji dewletê çû terbiya giştî, wezifî piştî peymangeha xwe. Û min jî dest pê kir. Ez bi giranî fêrî ziman dibûm. Ji ber ku temenê min jî bi rastî hinekî mezin bû, ez zû zû gelkî ber gotina nediketim. Bes ez ji dû venekişiyam û min da dû, min got heta ku ez neelimim û her min cahilê dora xwe digot. Yanî hinek nê emrê wan nêzîkî ê min hebûn û hinek hebûn cahil bûn jî wê çaxê gelkî wilo di ser guhê xwe davêtin. Yanî min digot ev derfeta ku hatî ber we gelekî lê miqate bin û bixwînin û zimanê we yê min ji wan re digot. Ji heval û hogirê xwe tev dare û bi rastî gava ku ez çûm jî heval û hogirê min geleka nerînê alimê tanî ber çavê xwe û em ê herin û sibe bîkun em xelas kin û belkî tiştek tune be belkî di civaka derdora me Bê ka hûn çûn ku û ka we çi kir û yanî bi van ştixaliyan. Bi şiklekî yewmî di vî mejiyê min dihat gotin heta zigiyan peymangehê. Ê min her min li xwe vedigerand, min digot ne pirsgirêk hene û ne îşê me bi civata ketiye, bi civaka ku alem biştexile. Îşê me bi ti tişî tune. Yek jê armanca min jê giz bi elim zimanê xwe. Yanî gava ku xer ji min re bêjin û civak ji min re bêje wele ka te çû te çi kir? Ino ez ê bêjim ez elimîm zimanê xwe, zimanê dayika xwe, zimanê civaka xwe. Û ez çûm heta û min peymangeh xwend û min bi zehmetî bi rastî derbas kir. Me du sala xwend û derbas bû. Heta roja dawî jî a midîra peymangehê got destpêka got Leyla, Leyla hat vê peymangehê ev gotinayê bû. Çepkekê jêr lêxin. Çepkekê ji min re hat lêxistin. Û bi rastî min ji ew kesê ew mamosteyê ku gil peymangehê bûn giş di dilê min de bi hezkirin bûn. Tev şagirt û mamosta min gelekî ji wan hez dikir û heta ana jî gava ku çavê min li wan dikeve bi hezkirin li wan dikeve. Ji ber kêfa min ji jiyanê re tê, ji derdor û hevalê hogirê min re gelekî tê. Me peymangeh xelas kir. Bi rastî tayîna min derket li gundê Xirbexezal, gundekî Basfeya bû. Meha min neqediya. Hevjînê min çû rehmetî. Tevlî got jiyana min de bûyerin gelekî zehmet bi serê min dihatin. Yanî ne zarok, mêr bû mêr jî çû. Bi tevlî got wilo jî Yanî ez ne jinek bûm ku min destê xwe daniya ber rê xwe bigota te dî bê şensê min li vê dinyayê çi bû? Na. Xwe vedigerînim no ez jinek bihêz im, çênabiz destê xwe deynim ber rê xwe, divê ez jiyana xwe derbas kim bi serbilindayî û ez hêvî dikim ji çi jinê heye. Jin tune ne ku zehmetiya nabîne û jin gelekî zehmetiya jî dibîne. Yanî kêfa min ji wê jinêrtê ew jina go serbest bi, go serbilind bi, gava go li kolana bimeşe, gi serê xwe hilde. Qet serê xwe netewîne, çavê wê û ê hinka ket hev di çavê xwe danexe. Bira alem derdor hesaba ji me bike, ne ino ez ê hesaba ji derdora xwe bikim.